Dem baş. Temaşa nehêja bînerê xweştevî, bînerê xweşewîst. Dema we xweş bê. Em xwe sana hatin xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek em zane roja pêncşembê dem sê piştî nîro xelekeke me nû heye zindî ye. Em ser mijareke tunduristî guftûgo dikin dixtorkî pîspor re. Programa me zindî hûn karin pirsê xwe bikin û tevlî me jî kê bin hejmara telefona me ya mobaylê û ya WhatsAppê 0992 197 323 0992 197 323 Her wiha jî temaşevanê ê me dişopîn ji dervê welat karin koda Sûrî lê zêde bikin 00963 992 197 323 00963 992 197 323 û malpera me li ser netê û ser Facebookê jî Rojava TV dot net Rojava TV dot net li ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV li ser YouTubeê tomarkirî û zindî jî Rojava TV Rojava TV. Îro mijara xwe berdewam bikin ev xeleka du e li ser mijara vîtamînata û pêvekireyên xwarinê. Rastî ev mijareke gelekî ferha me kire di xelek ji ber ku ev nake tiştekî xwezayî ye kêmbûnaneke gelek nexweşiya çê dike û çareserê wê hesaniye gelekî û yek wa tiştê xwarinê evê xwezayî bixwe. Rexna cihayên tenduristî dibêje cadî me ji wan got jî serê sedî 25 ji hejmara xelkê ji cîhanê vîtamîn cem wa kêm in. Yanî her çar însanek canek vîtamîn cem wa kêm in û nexweşîn pêr çê dibin nayê naskirin vîtamînek kêm be jî û nayê naskirin û çi nexweşiya. Îro me ser nexweşiya ê vîtamînê ê kêmbûna nexweşiya vîtamîn ê K û ya vîtamîn C û ya vîtamîn E. Rastîka vîtamîn K û E ev nake kêmbûna nake cem xelkê rijayê kêm e. Bes vîtamîn C tiştekî gelkî jî heye û zehfa ji geya we nake û gelek xelk cem we nake kêm e. Dihê 8% ji xelkê bi ware vîtamîn C kêm e û gelek nexweşiya çê dike. Vê mijar heke berdewam bikin gengeşekim Doktor Salah Remora dermansaze karê xwe li bajarê Qamişlo dike sala 1982. Het pir selamet hebî. Wey sax, wey her hebî. Saeta we xweş. Bi rastî jî vîtamînat erê gotineke wilo sivik e bes girîngiya wê gelkî heye. Yanî Xwedê Teala însan çêkiriye vîtamîn nexistine laşê wî de. Divê vîtamînê heye tiştê di erdê de di devera ku xuliqandî însan tê de divê ji wê bistînî. Yek ji wana vîtamîn ê ku me heleqa berî vê xeleka berî vê behs kir. Dixwazim vê gotinanekê vê xelanekê wilo girîng ji xelkê re bêjim. Gelek tiştan laşên sên çê dikin. Yek ji wana kêm heta xwînê jî laşêkî çê dikin. Bes vîtamîn divê ji derve werin laşêkî divê ji xwarinê werin. Cemî'ê vîtamînata ti cara di laşê însên de tune ne. Divê vîtamîn tev ji derve bên. Heta laşekî sehî û vîtamîn karibin laş wezîfa xwe rabî ji ber bi haceta va va vîtamînata ya ev vîtamîn tev ji derve tên. Wek me gotî vîtamînat di kewnê de di tebîa de sereke 13 ne. 13 ne. Besa bes bes 13 ne ê navê mezin. Bes sereke her navekî jî ke Ez ê heşt bêjim. 13 vîtamîn in. Çar ji wana Di nav bez de dihelin û heşt ji û heşt ji wa û vîtamîn C tev li vîta nav avê de dihelin. Çarê got nav bez de dihelin ew na girîngiya wa gelkî heye ji ber di laş de dimênin. Lîzalî ke divê em gelkî deqîq bin ji wa re vîtamîn D, vîtamîn K, vîtamîn E me nas kir. Ev vîtamîn ev tev ê got nav bez de dihelin. Mesela ev jî xelk girîng e. Tu got ê di nav bez de dihelihin yani weke zimanê erebî dibêjin debuwa we neke mexzena we deş de heye. Bes evê got di nav avê do kesî we nake ew rojane ye. Min dixwest ez bêjim. Ji kerem ke. Vîtamînê di nav bez de ne di laş de dimênin. Zû bi zû dernakevin. Kêm jî nabin. A vîtamînê di nav avê de dihelin. Vîtamîn C û mecmuatê B, B6 li halê xwe ya, B12 halê xwe ya ev na musteqil in û bê murekkeb ev tev di nav avê de dihelin ku zêde dibê însan zêde vexwê di nav mîzê ve derdikevin. Ti problemê wa tune ne. Bes problema her muhim vîtamînê di nav bez de ne. Weke te gotî debûa wa heye di laş de ku zêdeyî hed çê dibê mumkin e tada wa hebê. Hurmet ev nakê ê ku di ê ku di nav bez de têne helandin ew ew nakê yani gelekî hindik in. Bes zêde jî kê bixwe dûneke jehrê jî kê. Got kêm jî bixwe. Tamam ev vîtamîn tewazunek dua de heye. Tewazunek sehî dua de heye. Divê tu curat laşê te de nîzamî bî. Zêdebûna zêde û kêmbûna kêm teada wê heye. Dibê nexweşî. Ji ber ev vîtamîn A, vîtamîn D, vîtamîn E û vîtamîn K. Ev her çar vîtamîn ê di nav bez de ne. Ev vîtamîn girîngiya we gelkî heye. Bê çima? Ji ber ey kêm û zêdebûn tehdê dikê. Wek nemûne mêînin, Mesela vîtamîn E wextê zêde bibê, mesela tu bidê pîreke hamil 400 mîlîgram di rojê de ew pîrek muhtemele nezif çê bibê. Muhtemele zarok ji ber herê, muhtemele celta dîmagî bê. Ajî ajî zarok zarok kêmasî çê dibin. Şohata jî çê dike. بالضبط وهكذا فيتامين دار وهكذا فيتامين A جرعê wê mehdûd in û divê di laş de jî ne kêm û ne zêde bin. Cur'a we mehdûd laş de heye heta karibin bi wê wezîfa ku pêk rabin cismekî rast û durist rabî. Tu navê îro ene mijara xeleka xwe îro behsa vîtamîn K kin. Belê. Ew vîtamîn K çi ye û çend cureyî nake şeklî wî her karî dibêjin. Vîtamîn K ew jî ji vîtamînê ku di nav bez de dihelin. Vîtamîn K di do ne û vîtamîn D tlatê sê ne teban. Vîtamîn K yek heye û vîtamîn K di do heye û vîtamîn K tlatê heye. Teban vîtamîn K yek di xudrewata de heye va xuya dikî, di xeyara de ye, di melfûf de ye, di ewraqê ew dibêjine wana pelkê kesk. Şiqa pelêwa kesk wê Pelêwa kesk bê vîtamîn K yek tê heye. Vîtamîn K do. Keskbûna tarî. Keskbûna tarî. Ev tiştê keskbûna tarî ev vîtamîn K yek tê heye. Vîtamîn K di do ne weke vî ye. Di panîrê mixemmer de heye. Di zerka hêka de heye. Tiştê lawra, tiştê heywana de. Tiştê heywanî û tiştê kevn bû bin, mixemmer bin, ew vîtamîn bêjnê kat nîn. Û ew vîtamîn gelkî giring e. Bêhtir ji vîtamîn A, vîtamîn yek. Çima? Vîtamîn yek ji bo texesur protînata çê dikî, ji bo karibê texesurê çê bikî. Nezif çê nebî. Bisekine. Bisekine. Beynema vîtamîna kat nîn, Katnê wezîfayê ne eva. Wezîfa wê nahêlê û mada kalsiyum nahêlê mada kalsiyum di wezîfa wê dihêlê ku mada zêde kils ji hestiwa derxî û nahêlê teresub di ew ê demewiyê de çê bibî dirajiyê dihêlê. Hemê ser mijaran ke. Tu Kîm Emnakê bavê tu Salah Emnakê sê cureyê re serekane K yek û K du û K sê. K yek û K du û K sê. K sê ji xwe ma. Ew ew K wek gotiye wek terminolojî ye. Bes navê wê nake sereke navê wa navê diwa hene. Navê nake ê zanistî ilmî hene navê. Navê ilmî hene. Navê vîtamîn K vîtamîn K heye yek heye û vîtamîn K tu heye û vîtamîn K trî heye. Û vîtamîn K di do jî gelkî wezîfa xwe ne tim murtebite bi dal ve. Çima? Ji ber dal hestiwa sebitênî û vîtamîn K kilsê sebitênê tê de û nisbeta wê di hedên ê zêde di rajiyê de. Yanî wezîfayê rafa ji kilsê re. Wextê zêde bê. Weke nemûne me anî. Ka ma tu ka zêde yekî ye sê ne. Sê ne. Herekî jî kê Herê wezîfayê bi rengekî ye. Wezîfa yekê me got ji bo texesur dema, wezîfa duwa ji bo hestiwa ye û ji bo ew ê demewî ye û ya siya jî Neqsa ji bo hestiwa wa ye, ji bo heşaşet lêzam û eyzam wa ye. En hemê bandora wana kê herekî got ke got û taybetî me berfireh. Belê. Her kesî bandora wana kê ser çi ye? Ya ka yek û ka du kesî. Yanî ka yek tesîra xwe ser çi dî? Ka yek wextê kêm bî, teban wê ne zif çê bî ne wilo. Wextê ka yek kêm bî, ka wextê xwarin kêm bî. Mane ka yek tê ji xwarinê stênî. Wextê ji xeyna nexweşiya ev xwarinê hene wextê tu nexwî, te nas kir Wê vîtamîn K kêm bî û bi talî wê tadîl dil kî, wê nezif di nana çê bî, bi îtîbar texesur kêm a, wê nezif di hedm de çê bî, wê nezif di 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 na di cîhaz hedmî de çê bî, wê di nana de çê bî, wê di ew ê demewî de cîhaz hedmî wê ne mezbût bî, wê di di hestuwa de çê bibî, te nas kir. Em doranekî sereke li ser xwînê û rayê xwînê. Ser xwînê û rayê xwînê û ser hestuwa. Yanî sehhet li qelb. Bi erebî dibê sehhet leweyê demewiye. Tenduristiya dil. Û tenduristiya dil û tiştê girêdayî pê ve. Ji ber vîtamîn K muhim e gelekî. Texesurê çê dike, protînat, hefizên dêrê ku protîn texesurê çê dike ji bo nezvek hebî bisekine. Ew dikeve xeleka nû sekinandina xwînê de jî. بالضبط eyn wilo ye. Ji derman hene xwe tê ku ev de xwînê rehm dikin. Û xwîn çê bike kî vîtamîn K. Derman hene weke norogrîl, klopîdgrîl, weke aspirîn. Wextê xwînê gelek reh nabî, taban reh dibê wê nezif çê bî. Divê vîtamîn K tê hebî heta karibî texesurê çê bî, heta ew xwîn bisekinî. Mane ku xisre çê nebî, xwîn nasekinî û ew xisre ê mesûl vîtamîn K yek e. Yani tê hesêbkirin dermanek ji bo nexweşiya vê ku xwîn ji we gelekî. Dermanê vîtamîn K Ji bo nexweşiyê nezif çê dibin, ê hewadisa na, ê nezif hedmî na, ê nezif di bêhvilê de çê dibin, ê nezif di mêjî de çê dibin, heta di wê nezifê bisekinînî vê texesur hebî. Di vîtamîn K dê ji bo vê meselê. Doktor Sahab ku de bêhtir heye vîtamîn K? Çi de ye? Çi xwarinê de ye? Çi gaya de ye? Xwedê vîtamîn K bêhtir di mukesîrata de heye, di zeyta zeytûna de heye, di masiya de heye, di xudrawata de heye, di wa xuya dike wa dîmen jî dina xuyakirin. Vîtamîn K meselen di pelê kesk de ye, keskê tarî ne. Ev kayek e binakî. Ev kayek e. Di ê kesk de ye, di kezebê de ye, di xudarê wereqî bi şekl am weka weka Proklî vîtamîn tê heye te nas kir weke melfûf ê keskê kesk vîtamîn Weke lihana wan kir. Weke lihana wan vîtamîn K tê de heye. Te nas kir. Ev insan di xwarina rojane de Ev na divê têra xwe dibê goxwe. Ev divê rojane xwarinê bixwê ji bo haceta xwe ji vîtamîn K yek bistênî. Te nas kir. Ji ber mesderê standina wê ev in. Tu hem neke kengî cem mirova kêm dibe, kengî cem wana kê ew vîtamîn K cem wa kêm dibe. Çi sedemê nake? Bike vîtamîn K kêm dibe wextê nexweşîn hebin. Ji xeyna xwarinê wextê nexwin, taban wextê vê xwarinê nexwin, ji xwe vîtamîn kêm. Peki kêm xwarinê kêm e. Ji wextê xwarin kêm bê, nexweşîn jî hene dihêlin ku kêm bê. Yek jî su imtîsas e. Wextê nebê, wextê imtîsas nebê di meîdê de, mane vîtamîn K imtîsas nabe û bi talî di xwînê de wê kêm bê. Di do Weke me gotî niha wextê va xwe da re nexwe yek sê wextê kebid hebê wextê seretan bi insên re Nexweşiyê kezebê wek kezeba nexweşiyê kezebê hebin cîgerê. İltihab kebid hebê istiqlaba wê kêm imtisasa wê kêm wextê imtisas kêm bî lê lê got vîtamîn K kêm bibî û telî hê got nezif çê bibî û emeliyê texesur çê nabî te nas kir û va dîmen jî xuya dikin ji te re dê xuyakirin bê tu çi bixwî Mesela 150 gram 150 gram tê heya loz in geya ye geyayê keska. Yani sedema sereke kêm xwarinî wî. Xwarinê yani nexweşî wî kir çê bê weke penciştiya bihêle kêm. Laşê wî çê nake divê ji derve bînî. Wextê ji derve tê û kêma mana xwe de problemek laşê wî de. Ew problem nexweşî ya. Ew nexweşî yek ji wa su imtisas a, cihaz hedim ne mezbût a, kezeba wî ne mezbût a, Bikûn hinek seretan pêr heye ew xwe nizanî. Te nas kir. Nexweşîn di hindir wî di hene dêlê ku sûm saz çêbî bêyî xwe zanibî. Sanek çilokê zanibî nû vîtamîn K cem wî kêm çi nîşanî nake ser nexweş. Xwedê ez benî bi erebî dê aradê wî nîşanî wî yek jê wextê ku nezif çêbî di dinana de nezif bêhvilê de çêbî. Xwîn peduwa wî ji nayî nake. Ximûlek hebî, sistbûnek hebî, nezfek hedmî çêbibî, xwîn di mîzê de bî, te nas kir. Mena'a wî însanî kêm bî. Ew însan tim dihisihê mesela gurçkî ne mezbût bin. Ew însan tim dihisihê nû tiştekî ne tebî heye. Nezif cîhaz hedmî hebî. Şihûb didî de. Laşê wî, cildê wî hişk dibî. Ev tev te de dê xuyakirin nû tiştin hene. Mana xwe kêmanîn hene. Ew kêmanî yek ji wa vîtamîn K ye. Wekî yek jî ji dermanê jî ev dermanê warfarînê vê xwînê rehm dikin. Ew jî me niha berî wê got. Ê wextê xwînê rehm dikin vîtamîn K kê wezîfayê kêm dikin. Ew derman xwe mebesta jî û nefsa dermên warafrîn bê, klodopîdîgrîl bê, aspirîn bê tadêl vîtamîn K dike. Dihêlê got Texessur kêm. Go zêde bû divêt vîtamîn K. Go zêde bû divêt vîtamîn K bide heta bisekine wela wê nezif çêbî û bi talî wê insan şueratê demewî wê nezif tê de çêbî. Nas kir. Hemen çareseriya wê neke çareseriya ê go vîtamîn K cem wa kêm bî. Xwedê çareserî ew e weke mişter got yek jê xwarina yek jî ev insanê ku vîtamîn K li cem kêm e divê xwarinê bixwe. Ew xwarin tiştê me gotî mukeserat in, zeytûn in, heb in, genim a. Fî hal nebû û gelkî kêm bû tê derman îstîmal kir. Derman jî eşkalê wê seydelanî hene. Derman derzî hene. Eyara milîgramek heye, 10 milîgram hene. Heseb haceta nexweş doktor wê heddînî. Waştet mezînî meselen vîtamîn K, vîtamîn K tnên, K tnên tim murtebite bi dal ve. Wekî hal cem me şeklek seydelanî heye. Dal tlatê ma vîtamîn K tnên. Daimen didin ewelen ji bo teresu Di di kalsiyum de ser ew ê teresub çê nebî, vîtamîn K din ji bo rajiyê de, vîtamîn K bi dale re din ji bo kilsa zêde bê dastuwa de hilênî, te nas kir û tesbîta wê dikî we bi talî sahet li ew ê demewî ye û sahet li qelb û sahet li îzam murtebitin bi her vîtamîna de. Ji pevre din ca. Pevre din. Muşarekê dikin. K û D. Eglebê vîtamînata me cara berî vê jî got, eglebê vîtamînata muşareke ye. Ji ber ev nexweşî bi ku ne vîtamînek cem kêm e, îddet vîtamîn kêm in. Mesela A bê, bi meadina bi zenk re bê, bi magnezyon re bê, bi î re bê. Ma daimen vîtamîn A û î pev re tê standin. Çima? Ji ber pev re têne standin. Tu hemîne mijara ev zarokê ku nû çê dibin û kî demê jî zanî çi zaroke nû çê dibe dircikê vîtamîn K lê dixin. Ji ber vîtamîn a ji ber ev zaroka biçûk îhtîmal cidden nezfek pêr çê bibê ji ber hê vîtamîn K nestandiye. Heqê ji diya xwe stand bikim yek hindik ji derve nestandiye. Daîmen derziya milîgramekî lê dixin ji bo karibin biewdên vîtamîn K li cem hevê va dîmen Mesela xuya dikî ev zarokê biçûk revana xwe dirêj kiriye heket vîta a heket lê nexê muhtemele nezfek di navkayî de çêbûyî bikujî. Yan di mêjî de çêbû. Ya di mêjî de çêbû. Çi girîng e ji hemû zarokê gul çê. Çi zaroka heye tu zanî piştî wîladetê divê vîtamîn K vîtamîn K milîgramek lêkevê ji bo tê biparêzî vî zarokî biparêzî ji nezfekê ji nexweşîkê ji tadekê nezfek dîmaxî nezfek di serê wî de Min bi xwe hale dîtina. Wextê ku nû çêdin ji laşê wa kêm e divê yek jî. Ne standina. Mecbûr in bistên. Doktor mecbûr e vîtamîn K bidê û milîgramekî li cem me tu zanî. Ne ne xwe derziya hûka din. A teva. Lê bidê teva. Tu niha em jara vîtamîn K jê derbas. Ha êne vîtamîn C ev vîtamîn A ya C ev ew gelkî zehfa. Em ê êne vîtamîn C. û cem xwe kêm e gelekî jê me. Vîtamîna ku ev alem tev zanê bê çi ye. Zan baş û ev alem tev dixwê jî. Û ev alem tev jî dibê xeyo ka kilo pirteqan mir vê ne ez vîtamîn C bixwim. Mana em ê êne ser Vîtamîn C çi ye ka? Vîtamîn C çi ye? Vîtamîn C yek ji wa vîtamînatê ku dihêlê laş aktîv bî, yek ji wa vîtamînê dihêlê ku sihet baş bî, yek ji wa vîtamînatê dihêlê ku cihê te vekirî bî, tu neşît bî. Ew nake ev xwe asîd e. Skorbîk asîd. Skorbîk asîd e. Dikeve heleqa Krebs de. Ev heleqek muhim e ji bo neşata laşê însên. Ey însan bêyî vê heleqê nikarê jiyana xwe bi rengekî rast û bi rengekî sehî pêk bînê. Ev vîtamîn C dewra esasî di vê heleqê de vîtamîn C ye. Humdul askorbîk dibêjinê de. Û ev vîtamîn C di çi de heye? Di cemî fewakiha de û di xwarinê de heye û va weke dîmena Şanî me din fêkî ye, pirteqan in, leymûn e, kîwî ye lê tiştekî şaşbûnek li cem me heye. Pirsek ev nakê te cayê jî te got te got ew debwayî yanî mexzenê laş de nîne. Ne ne cemî vîtamînata. Şedrokî nastênê namîne ter nîne. Çi vîtamînî heye ji bo temaşevanê hêza his bikin bê em çi dibêjin û heqê rexnek hebê ber li me bikin. Xwedê Teala wextê însan çêkiriye debwa vîtamîna di laş de nîne. Çi vîtamîna heye ji derve distênê. Xwedê xwarin daye, Xwedê Teala fêkî daye, ji bo em bistênin, em karibin laşê xwe bi wezaifê xwe rabî. Heqê ne ji va vîtamînata bê, ev vîtamîn wextê nebin, çilo wê laş karibê wezafê xwe rabî. Lê mefhûmek li cem me xelet heye xem nake berî suala dua ji min bikî, mefhûmekî gelek xelet li cem me heye. Dibêjin dibê vîtamîn C li cem te kêm e dibê tu her pirteqana bixwe. Me'el ilm Pirteqan ya ku kêmtirîn vîtamîn C ji fêkî ye, her 100 milîgram 53 milîgram tê dine. Beynema îsota sor, filfil ehmer, her 100 milîgram 242 milîgram vîtamîn C tê de ye. Fêkîkî Misrî heye çi dibêjinê de kwa Cewafa, cewafa her 100 milîgram 228 milîgram vîtamîn C tê de ye. Ji xwe re muqarenê û ferqê meyzîne. Me fêm kiriye ino vîtamîn C kîwî ye û leymûn û pirteqan û ev ev vîtamîn C ne. Tişt nedî hene vîtamîn C bêhtir dua de ye. Lê go vîtamîn C hedekî wê heye nikare zêde bibî. Zilam. Va danîne ê ku gelek dua de. Va vîtamîn ji me re danîne va dîmene nehewce em şerh bikin. Sûret danîne. Nem dixwaze tu ji me re bêjî kîja gayî de bêhtir heye. Ê sereka. Sereka ê geya ji ber ew îsot in, îsotê sor. Ev her 100 milîgram 228 tê de ne. Û guwafa de bêhtir ji leymûna pirteqana û leymûna û fêkî waya. Ev mefhûm cem şaş e. Me wilo girtiya. Pirteqan û leymûn û fêkî Dua de heye bes kêm e. Heye bes kêm e. Weke nemûna pirteqan her 100 milîgram 53 milîgram tê de ne. Beynema flêflê Îsota sor 242 milîgram her 100 milîgramî de ne. Mezê bê ferq çiqas heye. Eva Misrî em dibêjin 200 û her 100 milîgram 228 milîgram vîtamîn C tê de ye. Çiqa ferq heye. Lê tev li wilo jî em karin pirteqana bixwin. Em karin fêkî bixwin. Lê vîtamîn C tu nikarê zêde bibî. Heqel seydeliya vîtamîn C din ala şekil seydelanî 500 milîgram haceta insên tev Dektor, haceta me em ji bo temaşevanê 90 milîgram ji lama re û 80 milîgram ji pîrekê re û 128 milîgram ji kesê ku her rojekî her rojekî re. Her ro. Êgo nexweş kevî, nexweşiya grîp bî, korona bî, reşhe bî, enfluenza bî ya. Çi reş ya menaa wî kêm bibî heta bi 10000 miligram vîtamîn C. Karê zêde zêde vexwe. Karê zêde vexwe karê mukemmilat gızaiyê vexwe. Ne hewceyî deh bi xwarinê nayê awdandin. Ew ji demeke kin de ne got. Terhet got xilas bû çênabî deh heba bixwî. Di hebûyê tesemmum çêkê. Yek ji yek ji tesemmumatê pîs tesemmum vîtamînê ye. Ya di dua yek ji asarê vîtamîn C ê got adel wadê kevira di gurçikê de çêdike. Bera zanibin. Yani zêdebûna wê jî kêm zêdebûna wê kevira dikeve. Piştre ji nexweşiyê şekir re şekir zêde dikî. Ma dikemiyekê bixwî şekir wê zêde bî. Heta bê bê goş şekir tê de bê. Bê goş a a wê şekir zêde kî. Vîtamîn C wê şekir zêde kî. Divê kemiyek mehdûd bixwî. İzen em ê êne noqtekê ênu çi vîtamîn heye eyareke wê heye laş de. Ne kêm û ne zêde. Zêde tade ye û kêm jî fêdayê tune. Tu çi bandora vîtamîn C ser laş in amêne ser ya. Tada vîtamîn C tada. Bandora wê li ser laş. Tesîra wê ser laş. Fêda wê ji laş re. Fêda vîtamîn C ji laş re weke tu zanî. Vîtamîn C heyewiyetê çê dike. Muhareba seretan dike. Menaa zêde dike. Vîtamîn C mudad eksedê ye. Te nas kir. Vîtamîn C mudad eksedê ye. Maneva te nas kir. Vîtamîn C nahêlê. Xwest eva nu xala nu antîoksîdant bijînê de. Mudad eksedê. Nake dihêlê nu rayê xwînê vebin bêhtir kanser çê nebe. Mudad eksedê mana wê çi ye? Cizûrê hur ê di laş de ê ku xelayê nîzamî dikujin ev nahêlin. Ev e mudad eksedê. Te nas kir. Materyaleke di laş de ye penceşêrê çê dike rayê xwînê. Penceşêrê çê dike. Ev nake dijî wê. Ev na didî wê. Wecihê wê disekinî va xelayet qurpênê dikujî ji bo çiknekê. Yek ji esasî mudad eksedê ye. Weke vîtamîn E ye weke tev mudadat eksedî ne. Ev tev newî ne. Ev jî ji bo siheta dil, ji bo siheta ewê demewî ye, ji bo reşhê, ji bo enfluenza, ji bo menaa, ji bo seretanata û vîtamîn C tiştekî giring e di laş de. Yani wilo dikê laş de di cild de cild wextê neqs vîtamîn C cem te hebê çermê te stomisto ye. Wecihê te tu bêmadî, laşê te kiriya. Tu fiqr dem te çê dike. Yek ji Kêmaniya vîtamîn C feqro dem çima çêdibî? Ji ber ji ber hedîd imtîsas nabê ku ne vîtamîn C pê re bî. Dihêlê ku hedîd zêde imtîsas bî. Ew jî bandorek heye û xwîna kî tê. Heye ji bo feqro dem çêdibî. Ku bi hesin re nebê. Bi hesin re nebê imtîsas nabê û bi talî vîtamîn C darûrî ye. Îzen feqro dem yek ji kêmaniyê ku vîtamîn C kêm bê. Sedem sedemê nakin û vîtamîn C kêm e. Anîmya feqro dem yek jî ye. Çi sedemê in û vîtamîn C laşekî de kêm bê? Çi sedem in? Sedemê esasî ewelen wextê em xwarinê nexwin, te nas kir. Wextê xwarina vîtamîn C em geyê nexwin, em pirteqana nexwin, em fêkî nexwin, mana vîtamîn C di hemû tiştî de heye. Wextê em nexwin welleh wê tade li me ê. Wê nezif mer çêbê, wê nanê me xirab in, wê xewa me ê, wê tadê li me kê. Lê wextê nexweşî hebin, seretanat hebin, dîsa dibêjin kezeb neyêşê, sû îmtîsas hebê, divê em Pro mualecekê jêr bîn, çareseriyê bîn jê re heta vîtamîn C bikeve laşê me de û nîsasayê mezin bibî. Rêde hinek jê xwarina çixarê ware û Ê mudexinîn imtisasawa kêm e. Ê mudexinîn imtisas kêm e û bi vîtamîn C zêde jê dibî. Ma mişter nego haceta vîtamîn C ê mudexîna 128 in. Yani car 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 nîvê car û nîvê însanê adî. Mana xwe de mudexinîn tadê dikî. Tadê li imtisasa vîtamîn C cem kêm dibî. Her ê çixara dibixwî neqs vîtamîn C cem heye. Û meyzê wecihî wî kesê çixara dibixwî şihûb heye. Man ê vîtamîn C pê re bê wecihî nezaretî heye. Me nas kir. Sen ev neke xelanek dixwest hinkî cek de ser şirove kiribe eno vîtamîn C gelek heye di rojana de û cem xelkê kêm e. Bi Xwedê em nîzama sehî ez birê xwe dibêjim. Nîzama sehî cem me xelet e. Madem Xwedê Teala vîtamîn C xistî hemû tiştî de. Tiştê erzan de jî ne. Û tiştê belaş in û tiştê ne bi hacet em naxwin. Em ê çin goşt xwin, em ê çin hemîsê xwin, em ê çin li ber vî goştê mezin vetin em va Xwedê ku Xwedê Teala tu guneh dikê tu wa meyzênî ji xwe meyzênî. Sûret de dilêkî çêwa. Em dûrî wa dikevin. Deka ev hişmendiya tendirustiyê li cem me kêm e û mixabin tadê li me dikê. Ji ber zêdeyî 80 ji nexweşiyê me ji ber nîzam sehî li cem me ne mutewazin e û nîzama xîzayî li cem me ne sehî ye û ne mutewazin e. Ji ber vê jî kêmanî çêdibin û nexweşî cem me çêdibin. Ev sebebê esasî ye. Ji xwe re me jî ma got vî fêkî bixwe ji bedêla goşt ve. Bacan nebihane, leymûn nebihane, kî melfûf nebihaye, qirnebît nebihane. Em nabêjin millet nebihaye gelkî, bes karê bixwî. Nas kir. Ne herwa tiştê şînkayî illa hinek erzan hebin hênê. Şînkayî madem ji erda te ye û tu çênê ne weke xwarina diya. Sa çi nîşanê nekin ev ev mirovê henakê ev nexweşiya henakê cem vîtamîn C kêm bû laşî de. Çi nîşan dê laşî wî? Bawer bike insan got lê dimeyzênê. Yek jî wextê vîtamîn C bi neşatayî kêm in. Di du mudad eksedê yanî mena'a wî kêm e. Zû teebî te nas kir kabokî tê şêhin. Cildê wî laş nîne hişk dibî întîbaj nesîcî çê dibî. Azalatê wî hişk dibin. Mane vîtamîn C wextê laş de hebî hestûyê wî tim kabok mabokî tarihin û va dîmen jî xuya dikin. Serê wî têşê yek ji rihê xwe aciz tim wek îktîabê pê re ya. Ji xwe li wê hame zê reben û bavî şewitiya. Evnakê vîtamîn C evnakê berê belkî nexweşiya wê hate naskirin berî veqa vîtamîn vîtamîn C hate naskirin. Çima hate naskirin şu hate naskirin. Ji ber vîtamîn C berê di qirnê 18 û 20 de mana ne ez dibêjim tarîx dibêjî berê baxîre bihare nebûn diçûn sê heyv heta digihane cihekî. Xwarin cem wan nebû. Bi hezara dimirin. Ser masiya bûn. Ser masiya bûn. Ya ku ev bi herê me dibin sebeb çi ye? Piştî tehe piştî iktişafata û piştî ilm derket goyî ev nexweşî neqs vîtamîn C ye dibêjine el esqa el esqrabot te nas kir. Ev nexweşî derxist ku ev nexweşî neqs vîtamîn C ye. Netîca kêmaniya vîtamîn C ev ka insan pê dimirin. Vîtamîn C wextê li cem nebê wezafê laş pê narabin. Laş wezafê xwe nedirabû. Nezif çê dibû, nişkê de dimirin, adalatê waş dibûn, întîbar çi dibû? Ji xeyna veqa tişta tiştine esas bûn. Hezeyan çê dibû, teşennuc adalî çê dibû, diketine halet xeybûba de û piştre diketine halet haleta mirinê de. Ev digotin de ez qiribûn. Temaşanekî me navînakî Hisên ji Hesekê Bijî vîtamîn C ku gelkî vexwe çi mudratî neke, çi bandorayê neke ser laşe. Heke zêde pêwîstiya xwe ku bixwe. Birayê delal, min niha min ji te re got. Vîtamîn C wextê zêde hebe bandora wê gelkî heye. Zêdeyî 10000 zêdeyî haceta însan 90 mîlîgram ille di nexweşiya de menaa wî kêm be ya bi reşhê be ya bi grîp be ya bi enfluenza be ew heta bi 10000 mesmûha demekê. Em nakin behsa derman dikin bes xwarinê de zêde bixwe xwarinê hatiye zêde tune xwarinê de ew zêdebûn tune em behsa mukemmilat gizayî ke derman ke derman derman weke derman weke derman weke vîtamîn C heb lê wextê tu gelkî zêde bixwî tadîl kezebê dikî di gurçika dikî kevira di gurçika de şê dikî ev ya ji tevî muhimtir e ya siya cihazê cihazê laş wezafê tevî li bin guhê hev dixî ji ber me gotiye dikeve heleqa kirêv zide wextê zêde bî wê tadêkî Vê nîzamî bikevî de. Sana hemê ev nexweşiya ku vîtamîn C gelekî cemkî kêm bî te got nexweşiya dibêjin ez kirvî ew ez qirpût ew dibêjin. Ez qirpût a. Ew çi nîşanê nekin Wala ew nîşanê ya taybet in û piştî hedwa û neya dikevin. Piştî dinan dikevin, piştî adalatê we hişk dibin, piştî piştre zihûl. Piştî va pêşeş awamila neqs menaa û neqs eksedî û sistbûn û û û aciza û melele û ximûle çi pêr çêdibî. Hezeyan pêr çêdibî, hezeyan û zihûl û xeybûba. Mesela nîşaneyên ser laş xwe dikin, ê ser laş. Ê dimûr pêr çêdibî. Dimûr am laş de çêdibî. Dimûr çêdibî heta kevê halet xeybûbe de. Heta xeybû de wezafê laş nema wezîfe xwe dirabin insan dibirî. Belkî cem zaroka jî xwitê got gelekî nexwin jî ke û pedûya neke xwîn jê tê. Ya vîtamîn C wextê zarok nexwin ev qa eradê me gotî wê lê derkevin we bi tarî wê wê bine nexweşî tev. Mane ey neqs vîtamîna her neqsek vîtamîn nexweşî muqabilê wê nexweşîkê çêdikî. Her kêmaniya vîtamînekî di laşê însên de nexweşîkê çêdikî û her zêdebûna vîtamînekî zêdeyî cur'a lazim ew jî nexweşîkê çêdikî. Îzin em ê vegerina gotina xwe esasî derman bi cur'ek zêde sama bi cur'ek kêm ne derman e bi cur'ek dewaî dibêjinê derman. Bi cur'ek Hemû vîtamîn hewle. Tiştî heye. Kêm nexweşiye û zêde nexweşiye. Kêm nexweşiye, kêm bê mef'ûl e, zêde nexweşiye, cur'a nîzamî derman e. Wilo ye. Sana çi çareseriya neke ego vîtamîn C cem wî kêm e? Çareseriya wî. Xwedê çareseriya wî heye. Destê wî de ye. Bes wextê bixwazê neçar bê û neke ew tiştekî diye. Bikeve ser geyê de li gunda geye heye bixwî. Fêkî heye bixwî. Çi enwaê fêkî bixwî. Ji îsota arzantir heye. Berê nîv kîlo îsot bixwî. 242 mîlîgram her 100 mîlîgram tê de haceta xwî nota. Dê îsota bixwî umûrî meşin. Nehewceyî nehewceyî xwe bile bikênî. Fe wextê nexweşî lê derkevî niha me behsa vîtamîn C ev 1000 mîlîgram û 500 mîlîgram heye. Ev di wextê nexweşiyê de wextê jikî kêm be. Di wextê nexweşiyê de cem seydeliyê heye em didin di haletê zekim û reşih û menaa wî kêm bibî, grîpek bî heta korona. Heta bi 2000 vîtamîn C mesmûha ji ber dewra dema wî dineşitînî. 2000 mîlîgram. Menaa xurt dikî. Neşatekê heleqet dirê heleqet kirêt neşata insên zêde dike we bitalî qedayê ser nexweşiyê dike. Ev ne demekê tê heta bi 10000 mesmûh e jê re. Mukemmel gîzayî. 10000 mîlîgram yani 10000 mîlîgram mesmûh e jê re. To saf nexweş karê ji xwe re bêne bê raçêta? Bi xwedê fî hal nexweş bî. Talê tebîî de na. Xwarin tenê bas. Xwarin tenê bas. Xwarin tenê bes. Ya xwarin. Kîlo porteqal bixwe bes. Kîlo hine kîwî bî bes. Ne daî bes fî hal mesela li cem me reşe heye, grîp heye, heta korona hebî vîtamîn C bistî mişkile tune ye mişkile adî ye. Tena heta bi 10000 mîlîgram adî ye. Heta ew çareseriya nexweşiyayî bû. Nexweşiya wî çû ew neşata wî jî wê çû rehet bî. Cisim bikûn cisim îadet îadet çîk çêkiriye îadet neşat kiriye te nas kir. Na in şêk xweparêzê pê jê kêm nebe. Xweparastin jî kêm bûna vîtamîn C. Xwedê weke mişterin ha gotî tê xweparêzê dirya tu xwarinê bixwî di wextê tu nexweşiyê xwe jê bê tu nexweş zanî bê tu ne nexweşî tê tu mukemîlatê xîzaî naxwî illa ende luzum. Ev dîmen xuya dikin xwarina vîtamîn C ya dibêje de xwarina vîtamîn C foods. Yek ji wavê baş e. Ne ne. Na na wa pirteqan wa kiwîye wa îsota wa wa kîwîye wa melfûfa mana hûn tev dibînin. Di du aj va bixwe bes e. Sisî aj va bixwe bes e. Heroj şikek ciwan ke. Divê yewmî Cureyek ciwan e. Not milîgram vîtamîn C bes ye. Di pirteqana bixwe sê pirteqana bixwe haceta wî heye. Sê kîwa bixwe haceta wî heye. Hinek melfûf xaf bixwe haceta wî heye. Qernabîta bixwe haceta wî dikemilê. Yani vîtamîn C alem tev. Xira dê bi kelandinê wana kê? Çi tiştê heye, çi xudra heye, çi geyayê heye gote keland nisbeta vîtamîna tê de tê kuştin. Na şêwez kêm dê gelekî. Tê kuştin yanî kêm dibî. Yufeddel tixaf bixwî. Ya tu kelekê bidî, kelek besît berî bikelî. Germbûnekê dibî tê de. Te nas kir. Ji ber vîtamîn cê xaf paqij kî ew vîtamîn kam re tê de. Niha tu geyakî bixwî kîwî. Niha tu proklî. Tixaf bixwî, bixî nav piçek ava germ de xweş e. Û hemû tiştê de heye. Tu ewnakî pirsek heye ji xwişka Cemîlê ji Amûda dibêje ev vîtamînat û dermanê dil wana kî nexweşiyê dî weke dermanê şekir, dermanê dil, dermanê vê xwînê tenik rehet dikin. Wextê pevre bin baş e ne baş e. Ne hemû ne hemû vîtamîn. Ew ji gor na gor bijîşka. Ne hemû vîtamîn. Tiştin hene mesela nexweşiyê şekir nikare vîtamîn C bi kemiye gelek bî. Vîtamînê taybet hene ji şekir re. بالضبط ji ê şekir re. Ê dextê nikarê tişt nabê mesela dewra dema wî xurt bibê teqebud wî aî çê bibê dextayê zêde bibê. Her nexweşîkî wê dektor jêr hedênê çi nû'ê vîtamîna mesmûhe jê re. Bes bi şekil am multivîtamîn ê hindik tê de tebîî ye. Helek tebîî ye. Tiştekî girîng e ji ser nexweşiya xwe ser televîzyonê ê ku dermanê ku xwînê rehin dikin çi nabê vîtamîn K bistên bê şêwra dixtorê xwe. Yani cara jî derman û vîtamîn K dijî hevdû. K û xwînê rehin dikin. Mumeyat eksê hev. Dixtor ji war bêje. Çi tiştê eksê hev tê ji dem doktor ew ji ter hed. Ev nake bê xwe çêne. Ew lazimî. Doktor wê bêje te ya erê ya na. Ew ne em dihedidên. Ji ber vîtamîn K wezîfeqê wê heye û mumeyat weke klopîdigrîl, weke warafrîn, weke aspirîn wezîfeqe wa heye. Ew doktor wê ji te bêje ev wezîfeyê çi û ev çi û tê kengî stênî. Nas kir. Ev muhim e. Tu hemê li ser vîtamîn E. Ev nake. Vîtamînê me ê talî ye. Ew ew çi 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 navî çi ye û çi Xwedê vîtamîn heş xwe di çîkê wî hene. Di hilê ku yek ji bîr jî bikê. Yek ji wana profîkol û yek ji wa pro profotînîkol e. Te nas kir di mecmûeyê wan e. Û vîtamîn A vîtamînek esasî ye. Tokofrol, tokotiptol. Ha, vîtamînek esasî ye û ev vîtamîn bêhtir ew jî di weke mişter gotî wên ha dîmen jî derkevin zanê bê çi de heye. Va sîxetayê kîmyayî danîne wa danîne di loza de heye, di fêkî de heye, di kîwî de heye, di nas kir di mukesirata de heye, di zeytê de heye, di zeytûna de heye, di zeyta de di masiya de heye, di selemon de ev qe vîtamîn î dua de heye. Ji ber vîtamîn î û a bêhtir pevra di mewada de hene. Bêhtir pevre ne. Te nas kir. Û vîtamîn î dikarê bistênî jî. Bes nastênî illa wextê lazim hebê. Vîtamîn î meselan gelek tişta de heye dikarê bişev eşkalê seydelanî hene heb heye derzî heye te nas kir. Merhem heye. Vîtamîn î di bandorê ser laş çi ye? Tesîra vîtamîn î ser laş gelekî heye. Belkî hemû vîtamîn bêhtir di bandorê heye. Ya ku bêhtir miletê me îstîmal dike û bi kar tînî û xisûsen. Cinsê pîreka ê jina te nas kir. Ew gelkî pêk tê. Ji ber vîtamîn E dikeve nav merahima de ji bo wecih. Murettiba ji bo laş. Wext ji ber qîmanbûna wê nû ji întîbacê laş de çêdikî. Sisê vîtamîn wecih nedaretê diyê de. Vîtamîn E menaa zêde dike. Te nas kir menaata însên. Vîtamîn E mudad eksedê ye. Te nas kir. Vîtamîn E sihet qelb. Sihet leweyê demewî ye. Vîtamînê em dixine nav ji bo pantînol, ji bo nedebata, ji bo heb şebab, ji bo vîtamîn C muteaddid li şewatê jî heta ji bo hirûq ê rokê di dinê de ji bo nedebatê wî. Vîtamîn A gelek îstîmalatê hene. Gelek yani bilexes di cild de. Yani bendora vîtamîn ser xwarinê jî ke ser çerm xwe jî ke deyn ser çerm yani. Deyn ser çerm yani meamilê Edewat tecmîl, vîtamîn î li cem we madda sereke ye. Çi madda heye hinek vîtamîn î dixinê de te nas kir ji bo nedaret li wecih, Heta ji bo rokê jî ji ji bo rokê heta heta ê şemsî hinek vîtamîn a di berdinê de te nas kir. Û vîtamîn a bil munasebî ji bo nedebata û ji bo çawa şewata laş vîtamîn a amilekî muhim e xwe vîtamîn î tê de. Muremmim e. Ha vîtamîn î de ye. Weşqayê seydelê weke mişte gotin bêhtir merahim hene. Mesela pantinol ma vîtamîn E. Pantinol ma vîta çi tiştê heye ma vîtamîn E. Ji ber vîtamîn E madek muhim e ji bo laş. Ji xeyna siheta dil, ji xeyna mudad eksidê ye, ji xeyna menaa zêde dike, menaa insên vîtamîn A xurt dike, te nas kir. Ji xeyna vîtamîn E ji bo xisûbê ev nuqteke gelkî giring e. Em dixwazin ser bisekinin. Yek ji giringiya vîtamîn E Ku kes pê nizanî vîtamîn E ji bo zilam û pîrek e. Çima? Ji bo zilam vîtamîn E ew vîtamîn wa xelayê hur ew cizûr hur e. Ew ê hicûm dikine nîtafa wa dikujin. Te nas kir. Vîtamîn E nahêlê wa bikujin we bi talî ew nîtaf sax dimînin we xisûbe zêde dike diriya ew protînata û enzîmata terh dike dihêlê wa bikujî. Te nas kir. Xisûbe zêde dibî. Wextê vîtamîn kêm bî zarok jî şênabin û xisûbet kêm dibî. û heta di nezif de li cem we li cem we nîsaî heye hûn vîtamîn E didin bes bi cur'ek muayen. Vîtamîn E memnû e 400 mîlîgramê bidê pîrekekê wê nezif pêr çêkî. Pîrek ji divê tu bidiyê de ji bo 90 mîlîgram e. Hinek bendoranekî ji bo xuşê bidûnde ye ji war hemû kare ji mêra her ji bo xisûbê bo zaroka didin jan tenê jî didin doktor didin meselen vîtamîn E didin Vîtamînatî min fêrtî bana hûn didin. Vîtamîn E 400. Vîtamîn E didin. Vîtamînatî dî didin. Ji xeyna muqewiyat hewafizê ê got herkin ji xeyna wa. Vîtamîn çi de heye bêhtir? Çi çi xwarin de heye? Çi gayê de bêhtir? Xwedî vîtamîna wa derxistin wa meşter got lewzata de loz de heye. Masiya de heye. Di zeytê de heye. Di zeyta zeytûna de heye. Di fêkî de heye. Bêhtir di mukesîrata de heye. Waya va dîmena Dendkê gula de heye. Camêr ji ter derdixê dendkê gula de heye. Îsota de heye. Geya hûn ji waya zeyta zeytûna ji ter daniye. Dikare ji xwe ê ji Efrînê bê nehewceyê vîtamîn berê li cem heye. Te nas kir di pela de heye. Di gula de ew jî gelkî muhim e dendkê gula. Vîtamîn E gelkî dua heye. Di kîwî de yek ji ê serekeyê vîtamîn E. Vîtamîn E di bêhtir di mukesîrata de heye. Nisbeta baş muksîrat hemû enwayê muksîrat. Tabii behîva de bêhtir e. Di ê xav de ne di ê kelandî de ê xav bêhtir duhayê vîtamîn E. Ji ber vîtamîn E heta ê ku nexweşî ew ê demewiyê li cem wan hebin heta ê nexweşî sukerî li cem wan hebin vayê neydine we lewzatî xav. Te nas kir ne ê kelandî ê xav. Samnekî cem kê kêm dibe vîtamîn E? Kengî kêm dibe cemekî? Vîtamîn A dîsa em ê vegerin kesê. Vîtamîn E ji te dibe. Vîtamîn E. Em ê vegerin. Şaşbûna devkî. Vîtamîn E ez tim bi îtîbar E û A peve ya ez tim dixime yek. Vîtamîn E nexweşkî seretan mesela penceşêr li cem hebî ekîd wê kêm bî. Nexweşiya sû îmtîsas li cem hebî vîtamîn E îmtîsas nabî. Yekî mesela nexweşiyê kezebê li cem hebin. Ya kebid hebî nehêlî vîtamîn îmtîsas bî. Carna meadinin hene ne bi vîtamîn E re bin mesela A ne A û E bê îmtîsas nabê xuşik ji bo çav mesela. Te nas kir. Ya zeng bi ware bî. Divê zeng bi ware bî. Û li cem me mesela ha hene vîtamîn A zaid E zaid zeng zaid 11 vîtamîn pevre din ji bo mef'ûlê xwe yekê bidin pevre bidin. Û vîtamîn A girîngiyayê heye û tim jî girêdayî ye bi vîtamîn A ve. Te nas kir ji hingî wasa teyf. Za çima gelekî pevre ê ji bo nexweşî çava A û I pevre dide. Ji ber wasa bi erebî dibêjinê wasa teyf ji ber vîtamîn I hem menayê zêde dikî û hem ji bo asaba û hem ji bo ew ê demewî û bi nefs el weqt vîtamîn A jî heke nezfek hebê vîtamîn I heke iltihab asab hebê heke emak hebê I û I mef'ûlê xwe pevre didin. Dur em nake ve camirek heye aras ji Amûdê dibe ez çi vîtamîn munasib heye ji bo wî wnakê klopî distênê. Belê. Û diazepîn Mumeya distênê ji bo wî dilê xwe. Bi çi vîtamîn jê munasib heye ji bo hestûyî nake qewîn bin. Ê bi Xwedê dê herê cem doktor Behedînê ka çi standiya dextayê çawa ye. Dê herê cem yekê xisaî ka çi standiya û çi eyarê distênî, aspirîn distênî le klopîdogrîl distênî û sufeyhat li cem çawa ne divê xwe fehs bikî heta çiqasî heba bixwî te nas kir. Ev doktorekî muxtes jêr divê heta nûê vîtamîn ji ber bihedînî. مع العلم مولتي فيتامين عادية مجموعة فيتامينات عادية اللي على الأغلب نوروبيون مستني بواحد بس 12 Ew duje tehessus jî mir heye û bi xax jî pêk tê. Ev nakê divê doktorekî Divê doktor bî. Na divê ê ê prîvat bibînî. Divê doktorê xas bibînî. Dîsa benga min ji temaşevan re ino vîtamîn ji hemû kesî re çênabin. Li gor jê kêm bî. Heta vîtamînata ji xeynî xwarinê Hesêbin derman e belkî. Behsa xwarinê xwarinê de xem nake. Bû mukemîlat Bû derman bû derman. Got bû mukemîlat xîzayî divê tu îstîşara xwe bi doktorê xwe bikî ka ez çiqasî bistê ji ber mukemîlat nisbetek zêde di wade ye. Ji bo nexweşiyê ye. Û cara jî dijî dermanêkî ye. Ha, carna ew mukemmil xîzayî dijî dermanê te ye. Fe ti cara tê nikar bê bistênî. Lê got doktor gote te bistêne ew bêhtir zanî. Ji ber ew muxtes di meselê de. Samîne nêzîkî dawiya xelkê çi nîşaneyek û vîtamîn î cibikî kêm bû çi bîkir çêbû? Bi xwedê nîşaneyê vîta bêhtir ser cild xuya ye. Ser çermeyekî. Ser çermê însên mesahetê gelek tê de wextî hişk nabî, hişk dibî û ziwa dibî û û ne nerm bî, rutûbetayê kêm bî, te nas kir. Vîtamîn E wextî xelelek hebê di laş de, menaa wî kêm be, tu dihesî ev însan taqet li cem kêm e. Ji xwe re vî re venê vî kê biçûk me dê bi çim serî hatiye. Cildê vî mesela vî laşî ev kabokê wî binê çim serî. Mezinbûn lê kî xuya. Mezinbûn lê xuya dikê. Weciheke tu dihesî emrê 50 sal e. Ji ber neqs vîtamîn A ye. Mudat eksedê ye. Pirzik cem wa çêdibî. Pirzik cem heb şebab cem wa çêdibî. Ji ber neqs vîtamîn î heb şebab çêdibî. A dibînê weke şeq ketê li cildê vî hada weke heryag û şeq keviyê de. Ev ji neqs vîtamîn î jî û A jî. Erda ziwa. Ev na tê rasan fikirê û ev na muhtemele vîtamîn î cem kêm bî. Taban doktor teheddînî kême nekême wê tehlîla jêr çêkê ew ê mualece heqîqî diyê de. Ê me ez dîsa dibêjim bangeha me ne ji atiba bangeha me ji kesê ku Çilo vîtamîna îstîmal bikî temaşevanê me yî ê însanê adî çilo îstîmal bikî û çilo xwarinê bikî û çi xwarinê bikî ji bo nexweşî pê re çênebin ji ber nexweşî 50% ji nexweşiyê me ji kêmaniya ji sû texziyê bi erebî dibêjin ji ber xwarina me ne mutewazine sehiyen û bi talî ey kêmanî vîtamîn de nexweşî kê çêdikî her vîtamînekê nexweşîke wê heye û her zêdebûna vîtamînkê ew jî nexweşîke wê heye. Nakê Çareseriya ê ku vîtamîn î cem wa kêm e çareseriya Wala çareseriya wê weke ev dîmenê me derxistin li cem me bêhtir xwarina. Ne hewceyê vî heba wa bixwî. Gobûn ne heb vê herê cem doktor eyarê heba gelek in 400 e û 100 e û 200 e û wextê ku heba jî bixwî ji ber eyara vîtamîn A 15 milîgram in li cem mezin a. Her kesekî li gor wî nake. Li cem pîreka 19 in ro te nas kir. Li cem zaroka ê xidiş pênc in ê zarok çar in li cem zaroka şeş in. Hinek heft in û cem xortê gênca 13 ne. Ev wextê ev meyardanîne ev meyara nîzamî ya. Divê ev cur edlaşê wî de rojane wê hebî. Zêde çênabî û kêm çênabî. Karê va vê cur êş xwarinê bistînî. Karê ji tiştê mewcûd ji mukesîrata bistînî, ji geyê bistînî, ji tona bistînî, ji te nas kir xwarin heye tê de vîtamîn î gelek tişta de heye. Husam hate dawiya xelkê dixwazin dîsê xelek yanî xala giring em ji nexweşa re bêjin. Nû vîtamîn derman in, çênabêk ê ku ne yanî ne nexwe doktor ji te got wê tu bistênê û zêdebûna we jî kê nexweşî ye. Taban te got taliya xelekê ye. Taliya xelekê ye. Vîtamîn ji xwarinê ji wa xweştir nîne. Û di xwarinê çi bixwê vîtamîn? Vîtamîn di xwarinê de. Xwa ê xwarinê ê ji derve em ji xwarinê. Xwarinê de bira. Ne em distênin di riya kîmya ve. Ê xwarinê cidden adî ye. Tu çi bixwê tebîî ye. Lê vîtamînat sam in wextê em mukemmîlatê xîzayî ê di dermên de bistên bê îstîşara doktor. Ma eda vîtamîn C me got halatê grîp û reşhê wa de. Problem tune ye heta bi 10,000 mîlîgram însanê menaa wî kêm bî, însanê bi reşhê bî, însanê bi grîp bî ev na mesmûh e. Wa illa di vîtamîn E ew vîtamîn A kemiyekê bistînî ew vîtamîn D di cur'eke zêdeyî cur'a mesmûh ilmiyen dibistînî ebeden ne durist e û wê tadîl teke û bi talî wê nexweşiyê bi te re zêde kî. Em vê dibêjin fêkî bixwin û geyê bixwin û xudra bixwin çi vîtamîn tê de bê ji ber Xwedê xistiye wa de û çi tiştê derman de bê îstîşara dektorê te çênabî. Gelek spas doktor seheta te xweş be. Em memnûn in ji we û înşallah kêmanîn jî hebin lê biborin. Saet xweş. Temaşanê jî heta pêncşemba werê dem sê piştî nîvro xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV û Umêd Xêr û Xweşiyê de dema bîne xweş bi xatirê we. Gelek spas.